Ser hev saet 5 em ê pêşeqetî biştexilin, em ê wek daxuyanî pêş em pişt xwe binezimînin. Ev îro dehro îndîma çêbû ev bû fetrak. Ev îro dehro giş caz kirin ji bo gi defa ewil vegerin. Îro defa ewil vegeriya bi rastî derbasî serê kaniyê bûn miletê me Kurd, Ereb na Kurd hicûmî wan kirin, êrîşî wan kirin, li wan xistin, namûsa me xwe dexlî a elemê kirinin, te nas kir. Em îro miletê serê kaniyê em ke Kurd ne miletê serê kaniyê giş. Êk namûs û şerefa yê hebe lena miletê Kurd namûsa me giş yek e. Te nas kir. Em hêvînin gi ser vê êrîşa a li ser miletê serê kaniyê kiribin wer haseba kirin vanê êk li wê derê. Ev ê xwêran de bin, ev ê kesê ji dêrê bin, ji xwêran bin, îro li serê kaniyê wed'ê wan yanî wek nego yanî nema dibe yanî lazim dewlet wan wan derxe yanî hikûmata me ke quweta me ev mile ev ê miletê di wir de ev gemarê di wir de wan derxin û em ji vî vî merselê xelas bin em vegerin êdî heft sal bes e yanî bes e. Kurdê me çûn Rojava, çûn bajarê Serê Kaniyê. Em gelekî kêfxweş bûn ji bo ku Kurdê me vegeriyan bajarê xwe. Û nîro telefon ji me re hatin Kurdê me li wir îhanet dibin. Ji bo çi îhanet dibin? Yanî kanê Kurdê Rojava, kanê Kurdê me? Divê ku em giş vegerin bajarê xwe, Kurdê me giş rabin, serê xwe rakin. Îro ro roja me ye. Yanî nabe em were her hinek û li bajarekî cihê xwe bisekinin çê nabe. Divê ku em her kes vegerin barê xwe, cihê xwe, milkê xwe. Yanî wek nego em îro ro îhanet dibin. Ji bo çi em îhanet dibin?